Jinên Kurd kevneşûpiya xwe, çanda xwe her tim li ser xwe gerandine. Civak vê çandê dewlemend bûye û her wiha rengîntir bûye. Li her şahiyekê, her dawet an jî pîrozbahiyekê jinên bi kiras û xeftanan xemelandî balêk şandine ser xwe. Bi rengên xwe keskesorekê ava kirine û coşa şahiyan veguherandine pêşengehekê. Rengên welat vê carê li qad û kargehan berê xwe dide çêkirina kiras û xeftanan ku li seranserê Kurdistanê çandeke xweser e. Derabin berê xwe bidin xaka Mezopotamyayê. Hûn ê şînahiyekê bi kulîlkên reng bi reng xemelandî bibînin. Xweza dewlemendiya xwe nîşanî mirovahiyê dide. Mirov silava sîruştê digirin û di jiyana xwe de ji xwezayê sûd werdigirin. Gelên li ser vê axê dijîn carnan bi kulîlkên devê deriyan, hewşan an jî paceyan rengorengo kirine jiyana xwe. Lêbelê ev yek têra Kurdan nekiriye. Xweza bêhtir tev li jiyana xwe kirine. Ji ber ku xweza pir bandor li wan kiriye, xemlên xwe bi kulîlkên xwezayê neqişandine. Roj hatiye kulîlkên xwezayê di kiras û xeftanên jinên Kurd de ji nû veşîn bûne. Payîz nebûye sedema xatirxwastina kulîlkan. Di heyamên berê de qumaşên bi kulîlk bûne nîşaneya hezkirinê. Bav û kalên me da ku hezkirina xwe nîşanê dapîrên me bikin, qumaşên bi kulîlk ji wan re kirine diyarî. Ev bûye çandek gelemperî. Mînak, di dawetan de wexta xizmên xwe vedixwînin dawetê, parçeyek qumaş dibin ji jina malê re. Bi vê yekê hem kêfxweşiya xwe nîşan didin, hem jî dilê mêvanên xwe xweş dikin. Ji nava sîruştê du taybetî digîjin hev. Ji xwezeya dewlemend bembûtê çinîn, tê honandin, dibe qumaş û dîsa taybetiyeke xwezayê ang û kulîlk li ser tên neqişandin. Jiyan li ser xwezayê nûjen dibe. Reng bi reng qumaş tên gel hev, li dikanan kom dibin û li benda jinan dimînin ku bi rengan xwe bixemilînin. Li kolanên Kurdistanê li ber tenûran di şahiyan de heta di şînan de jinên Kurd kiras û xeftanên ji hev xweşiktir li xwe dikin û li ber çavan li ba dibin. Her çi qas di jiyana rojane de xeftanan li xwe neke jî, teqez xeftanekî wê ku di şahiyekî kurdewar de li xwe bigehîye. An jî her jina Kurd teqez xeyala xeftanekî kiriye ku xwe bêhtir aîdî çanda Kurd hîs bike. Bilê, wexta her jineke Kurd di ber kargehên xeftanan di dirûn re derbas dibin, berê xwe didin dikanê û çavên xwe li reng û xeftanên nû digerînin. Gelo kiras an jî xeftanekî nû hatiye an na. Vê carê bila rengên welat, berê xwe bide wan dikanên ku xeftan an jî kiras lê tê çêkirin û her wiha çawa têne dirûtin em bibînin. Wekî ku me gotî, qumaşên reng bi reng li dikanan tên kom kirin. Hemû qumaş ne şert e ku ji heman tê şeybin. Hin ji wan stûrin, hin ji wan tenik,
ku rengê binkiraz ji hundirê wan xuya dibe. Yên bi kulîlk û rengorengo hene. Yên bê kulîlk lê tenê pelik hene. Her wiha qumaşên havînê û zivistanê jî ji hev diguherin. Ku jin diçin dikanên xeftanan pêşî modela xeftan an jî kiras divê biecibînin. Paşê bedena jinê tê pîvan ku wê çi qas qumaş bikarbînin da ku xeftan tam li ser jinê rûnê. Li terziyan pêşî binkiras tên çêkirin. Di dirûvê mirov de pêşî beden diyar dibe. Paşê ji nû ve ûçik ango terîşa dirêj a bikiras an jî xeftan ve tê dirûtin. Ne şert e ku binkiras deng be. Heta heke binkiras fireh be, bêhtir mirov dikare di hundirê wan de rehet bike. Xeftanên bi ûçik û yên bê ûçik hene. Xeftanên bi ûçik ji piştê tên girêdan. Binkiraskê wan bi gelemperî spîn e. Lê xeftanên bê ûçik zêde nayên girêdan. Pirî caran vekirî dimînin. Rengê binkiraskên wî jî dibe ku ji hev biguherin. Ango şert e ku binkirask spî be. Yê herî girîng qumaşê qut ê ser binkirask e. Qumaşê herî xweşik ji bo wê yekê tê hilbişartin. Ji ber ku di xeftan û kirasan de tiştê here berbiçav ev qumaş e. Ji nav milan heta noqê tam mirov dipêçe. Ango li gor bedena jinan tê çêkirin. Helbet çêkirina xeftanan de cudahiyek heye di navbera temaman de. Heke jineke ciwan xeftan li xwe bike, parçeyê jor baştir bedena jinê dipêçe. Lê heke jineke navsere xeftan li xwe bike, carinan hinekî firehtir tê çêkirin. Qumaş hat hilbijartin, beden hat pîvandin, parçeyê jorê jî qediya, êdî dora etegê xeftan e. Carinan hin kiras tenê yek parçeyî tê çêkirin. Heke kiras yek parçeyî be, etegên wan jî bi piranî tengin. Lê ege parçeyê jorê û eteg ji hev cuda bin, etegê xeftanan an jî kiras firehtir tên çêkirin. Li ser noqa wan qermîçekan çêdikin ku hem noqê bipêçe, hem jî berbijêr ve fireh bibe. Pêşiya kirasan jî xeftanan jî vekirî dimîne da ku qumaşê dibin de xuya bike. Ji xwe qumaşê dibin de û qumaşê di ser de bi hev re ahengekî çêdikin. Heke yê binî xuya neke, xeftan qas dimîne. Qumaşek bi tena serê xwe wateya xeftan kêm dihêle. Tiştekî din ê pir girîng jî heye ku xweşikiya xeftan zêdetir dike. Ew jî kembera li ser noqê ye. Jinên navsere pirî caran ji dêvla kemberê desmalekê li ser noqa xwe girê didin. Lê bi taybetî jinên ciwan ji dêvla desmalê kembereke zêrîn an jî zîvîn li noqa xwe dipêçin. Bi vî awayî xeftan pir xweşiktir xuya dibe.
Li şahiyên Kurdan û pîrozbahiyan de tişta herî zêde çanda gel nîşan dide xeftanên reng bireng in. Belê, wekî ku me di serî de jî got, her jineke Kurd kîjan welatê bijî dixwaze çanda xwe ji xwe re bike bar û piştî û kevneşopiya xwe bi xwe re bigerîne. Li xwekirina xeftanan ji bo her jinekî cihê şanaziyê ye. Bi taybetî li qadên Newrozê mirov tim dixwaze çavên xwe li ser xeftanên reng û reng cûr bi cûr bigerîne. Ku mirov di nav çanda xwe de bêhtir bextewar bibe. Li ser vê erdnîgarê Kurdan her tim ji xwezayê sûd wergirtine. Sîruşt tev li jiyana xwe kirine. Bi taybet jî jinên Kurd têkiliya xwe û xwezayê her tim raxistine ber çavan. û hebûna xwezayê kirine dewlemendiya welatê xwe, çanda xwe, jiyana xwe. Rengên welat jî vê dewlemendiya welatê me ev car bi kiras û xeftanê bi were parve kir.